Bajarê Amedê di nava bajarên Bakur de weke paytexta siyasetê tê naskirin. Heta salên notî jî li navçeyên Amedê û Bakur jiyan bi Kurdî diherikî. Lê ji ber rewşa bişaftin û xwebişaftinê zimanê Kurdî ber bi têkçûnê ve diçe. Li bajêr bi dehan hezar kes êdî navên Kurdî li zarokên xwe dikin. Nav Kurdî lê jiyan bi Tirkî dimeşe. Wisa lê hatiye ku êdî nifşekî ku qet Kurdî nizanan radibe. Yek ji van malbata jî malbata Arkan e. Şenay Arkan dayika du zarokan e. Navê kurekî wê Amed û navê kurê wê biçûk jî Şervan e. Lê ew dibêje ji ber ku jiyan bi Tirkiye ew dike nake nikare Kurdî hînê zarokê xwe bike. Heta 5 salî bi me re Kurdî xeber dida. 5 sal pêş de dest bi mektebê kir Kurdî qetiya. Yani hevalê meelimê wan tev hevalê wan Tirkî. Wextekî dahatin mal me mecana Kurdî jê tişt pirs dikirin ji me re Tirkî cewab didanin dî. Me zî ısrar nekir yani xwezî em zî neqetiyana jê wî gava Tirkî bi me re xeber da hindî me zî Tirkî cewaba wan da. Me bi Kurdî de ısrarlî bana belkî sabî Kurdî qej bîr nedkirin. Zeft Kurdî bûn yani. Li Amedê malbatên ku di Kurdî de bi ser ketine jî hene. Deriya Çetîner beriye ku keça wê çêbe çûye kursa Kurdî û piştre keça xwe aniye dinyayê. Navê keça xwe jî Rozerîn daniye. Ew dibêje her tişt di destê dê û bavan de ye. Ger hewl bidin dê zarokên wan zimanê Kurdî hîn bibin. Em hertim Kurdî diaxivin û ez ew jî dikim. Yani wexta Rozerîn ra heval em dibînin em ew dikkat dikin bira hevalê wî jî Kurdî bira bizanive. Çünkü ez xeber didim ama herkes Tirkî daxivî xeber didi. Ji bo kî hevalê wî jî giş Kurdî daxivî zana ew jî ji bo me baş bû. Wisa em yani hîn jî berdewam dikin yani. Keça min Tirkî jî zana Kurdî jî zana. Kevî qet bê qet seropiyan ve deşero. Civaknaz Xalide Türkoğlu jî têkçûna Kurdî bi polîtîkaya asîmilasyonê ya dewletê ve girêd de. Ew dibêje heta Kurd statûyek bi dest nexin, Kurdî dê nikaribe bibe zimanê jiyanê. Asimilasyon politikası Kürtler üzerinde Polîtikaya asîmilasyonê di rastiyê de ji dema damezrandina komara Tirkiye heya niha weke polîtikaya dewletê hatiye pêkanîn. Asîmilasyon bi xwe jî polîtikayeke ku hêzên serwer dixwazin ziman û çanda xwe li ser civakên din zal bikin û bixin bin bandora xwe de. Li Amedê her sal ji 40,000 zêdetir zarok tên dinyayê. Li gorî civaknazan ger pêşî li pişaftinê neyê girtin û malbat Kurdî hînê zarokê xwe nekin, nifşên nû di pêşerojê de dê bajarekî bi temamî Tirkiye axêv biafirîne. Maşallah dekak. Rûdaw Amed.